ev dîmenên Koreviya Gelê Kurdistanê ne ku di buhara 1991 de berpirsên wê demeyên Fransayê ji serederiya desthilata Saddam Hüseyin Tûre bûn. Fransa pêgeha xwe ya bihêz li Encumena Asayîşê ya Navdewletî bikar anî ji bo ku bi biryarekê êrîşa artêşa wê demê ya Iraqê bo ser başûrê Kurdistanê rawestîne û encama wê jî derketina biryara 688 Encumena Asayîşê bû di 5 Nîsana 1991 de. Bendên serekeyên wê biryarê pêwîst e neteweyên yekbûyî alîkariya mirovî bigihîne destên Iraqîyan bi taybetî Kurdan. Divê neteweyên yekbûyî hemû amrazên li ber dest bikarbîne ji bo ku bilez pêdawîstiyan ji bo koçber û penaberan dabîn bike. Encumena Asayîşê rê nede ku serkûtkirina xelkê li Iraqê berdewam be. Dirêjîdana artêşa Bees bi êrîşên xwe li ser gelê Kurdistanê wiha kir ku Fransa û du hevpeymanên wê yên rojavayî li Encumena Asayîşê ya Navdewletî wate Brîtanya û Amerîka biryarê bidin ku navçeya dijefirînê li ser Herêma Kurdistanê ragihînin. فرەنسا لە نەوەتەکان زۆر لە نزیکەوە دۆستی هەرێمی کوردستانە، دۆستی هەڵوەستی خەڵکی ئێمەیە. لە 91 دەستپێشخەریان هەبوو لەگەڵ ئەمریکا و بەریتانیا لە ڕزەلیوشنی 688 کە ملەتی ئێمەی پاراست دژ بە هێرشەکەی سەدام. حکوومەتە عێراقی بتوندی li dijî wê gavê rawestiya û ew bi bezandina serweriya welat binav kir. نەتەوەیەن یەکبووی ti pêwendiya wê bi navçeya dijefirînê nîne. Ev yek di çarçoveya ti proje biryareke Encumena Asayîşê de nehatiye ragihandin. Biryara 688 seywaneyeke dabînkera asayîş, seqamgîrî û aramiyê bû û bi sedên hezaran welatî li jêr wê seywaneyê bihesiyan. Parastina Kurdan ji gefên desthilata Saddam heta sala 2030 berdewam bû û di wê salê de jî Amerîka, Brîtanya û çend hevpeymanên wan dawî bi desthilata Bees anî. Tiştê em jê ditirsiyan, me tirsiya dubarabûna kareseta mirovî bû weke ya di sala 1991 da me dît ku wiha kir Brîtanya hewlê ji bo ragihandina navçeyê aram bide. Ew navçeyê aram ji bo wê yekê hate ragihandin ku jiyana Kurdan bê parastin. Baweriya me ya giştî heye ku nabe li Iraqê rewşa bi vî cûreyî rû bide. Kurdan sûd ji biryara Encumena Asayîşê ya Navdewletî wergirt. Wan parlamento û hikûmeta taybet bi xwe damezran û qonaxa xwe birêvebirin û avedankirina niştimanê ku bi dehên salan wêrankirî bû dest pê kir. Destûra nû ya Iraqê di sala 2005 de Herêma Kurdistanê kira qewareyeke yasayî ya danpêdayî di çarçoveya Iraqê de û piştî wê jî pêwendiyên navbera Hewlêr û Parîsê tokmetir û xurtir bûn. Di sala 2008 de Fransa konsolxaneya xwe li Hewlêrê vekir. Piştî du salan û di hezîrana 2010 de Serok Barzanî hate vexwendin bo Parîsê li gel Nicolas Sarkozy serokê wê demeyê Fransayê civiya. Fransa di şerê dijî Daişê de alîkariya berbiçav pêşkêşî pêşmergeyan jî kir. Îlona 2014 û dema gefa Daişê li ser başûrê Kurdistanê gelek bû, François Hollande yekemîn serokwelat bû hate Hewlêrê û piştgiriya Parîsê ji bo Kurdan dûpat kir. Piştî giştpirsiya taybet bi serxwebûna başûrê Kurdistanê, îlona 2017 û sepandina dorpêça aborî û siyasî li ser Herêma Kurdistanê, Emmanuel Macron serokê Fransayê li Koşka Elîzê pêşwazî li Nêçîrvan Barzanî serok wezîrê wê demeyê Herêma Kurdistanê kir û dûpat kir ku divê diyalog di navbera Hewlêr û Bexdayê de dest pê bike û mafên Kurdan jî parastî bin. Tîrmeha 2019 serokê Herêma Kurdistanê li Koşka Elîzê û ji aliyê Emmanuel Macron ve hate pêşwazî kirin û her du serokan tekezî li ser pêşxistina pêwendiyên navbera Hewlêr û Bexdayê kir. Duyê îlona 2020 jî Emmanuel Macron serdana Iraqê kir û li Bexdayê li gel Nêçîrvan Barzanî civiya.